Kurdên welatparêz evîndarên zimanê Kurdî. Di demeke nêz da kanaleke nû ya bi navê Mamoste li ser YouTubeê dikeve weşanê. Ev kanala nû ji bo fêrkirina zimanê Kurdî ye. Xwandin, axaftin, guhdarkirin, nivîsandin û rêzman e. Ger ne ji bo te be ji bo zarokên xwe bike. Bila zarokên teneyên pişaftin û nekevin bin bandorên çand û zimanên din. Em daxwazê ji hemû Kurdan dikin ku alîkariya vê kanalê bikin. Ta ku ev kanal bibe deziyek, gukaribe hemû Kurdan bigihîne hev. Zimanê xwe nas bike ji bo ku tu jî bênaskirin. Hêvîdar im ku biriya vê kanalê ziman û çanda Kurdî pêşkêşî we bikin. De bila zimanê me jî mîna zimanê xelkê têk heve asta pêkanîn û pêşketinê. Ta ku wanayên mamoste bigihîne nû we, ji kerema xwe li like, subscribe û zengilê bidin.